Yanî em wek civaka Êzdî, em wek miletê Êzdî em tundiyê çawa digirin dest, em şîdetê çawa digirin dest? Em ê li vê derê bi hev re yek û du em temam bikin û em ê li ser nîqaş bikin. Ji ber em ê çawa karibin vê tundiya li ser jin, taybet em bêjin di şexsê jin û zaroka de li ser tevahiya civakê tê bikaranîn. Dema em dibêjin tundî, dema em behsa şîdetê dikin, heval çi digirin dest? Yan jî em bêjin em çawa karin bi nav bikin? Ji ber niha di nêv civaka me ya Êzidî de di dîrokê de em bêjin belkî roja me ya îro de gelekî bandora em bêjin derdorê me, bandora bawerî û em bêjin gelên di civakê de li ser me kire weka civaka Êzidî. Lê di dîrokê de bi rastî jî em bêjin cihekî, rolekî jin yê taybet hebû. Em bêjin nêrîna jin hebû, cihê jin di nava civakê de diyar bû, xweyayî bû. Jin bi xwe çawa karîbû biryar bide li ser civaka xwe, ne tenê li ser xwe wekî jin biryar bide. Di vir de jî em wek civaka Êzidî em ê çawa karibin vê tundiya îro di nava civaka me de heye em ê çawa karibin xelas bikin, em ê çawa karibin ji holê rabikin, em ê bi hev re nîqaş bikin. Meseleke me jî me Êzidiya heye. Bijê ke şûrê qetlê destê te bê, vê xofa Xwedê li bîra te bê, ev li aliyê jinê dibîjî. Aliyê jinê û keça û jin jî însan e, jin jî ruh e, jin jî û birçî dibê, tî dibê. Ew jî dixwazî tiştê mesela çawa weke vê însanê hemûyê jiyan bike, jiyanê bi rê ve bibe. Jin ne tiştekî sehel e. Jin nîvê vê dinyayê ye û kêrtê bîtir jî bê. Weke te gotî mala jin tî de nebê, bawerke jiyan tî de nîne û weke maleke ke agir tî de nebê. Çawa jiyana me hemû bi agir bi rê ve diçe, jiyan bi jinê bi rê ve diçe û em li pî rê û rêbazê Serok Apo ne û gotinê wî herêk li ciyê xwe de ye û gotinê wî herek dîroka, tarîxeka ji însan ji zilam jî re her ji însanî ji zilam jî re û jinê jî re. Mesela a jinê min dî dikirine qal digo berî niha berê ne min cemaat û ew bûn berê kon û ew bûn digo dizid hatine mala Digo filan jinên mêr ne li mal bûn, dest avîte silahê û pê diz ket, pezê xwe ji diz bir. Hineka digo ew jineka mesela em mêrkaniyê jineka ew e. Vêca me divî bi rastî ser mesela a jinê gotin me divî mesela bête guherandin hiqûqê jinê heba. Nuha ve asayîş a jin hevalê jin asayîş in wextê ke sêtera wan sekinin çend alim hemû lê nêra çima lê nêra kêfa wan tê kêfa wan tê ke asayîşa me jin bê û ke meselen siba diktorê me hevalê jin bên û heka meselen mamostayê me mielim bên bi rastî me di vî çixkê em ê ne Li tarîxa meten a kevn çin. Em ê lazim em bikevine tarîxeke dîmiqratî, em çav li Ewropa bikevin cakê meten ka ew çi terîqê dimeşin. Xwe nema heçî heçî jinaka çû bo bo diktor çû bo mamosta xwe nekirina lazim xwe ne ew şoxleke pîs e ne ew pêşketin e. Ew ê mesen wê misadeş ji kurê min re ke wê misadeş keça min re ke bûye diktor wê Gelekî mesen miletê pê mirtah ba û û ev jî fikr û û felsefa a Serok Apo ya. Meselen ev vê şixulê bi rastî divê dîmeqratiyeka a meselen a pêşketî ji çêka meselen ne bes bijî miletê me bi tenê re ji alem hemûkî re meselen vî fikra wî fikr û felsefa wî bi rastî re xwedê vî me divî em ji xwe re em hilgirin û û em zarokê xwe bişîne medresê û û ne hema meseleyeke meseleke lazim e hiqûqê ê ê însanetiyê û demokratiyê lazim em em bimeşîn û em pêş bêxin û fikir û felsefa Serok Apo. Yanî rast e desthilatdarî mala de nîne na. Haya desthilatdarî malik nîne. Yani dinyê de Ewropa jî min dîta malek nîne dinyê de Ewropa ve jî hin desthilatdarî mala wî de ney. İlla desthilatdarî hin mala de hebê. İlla em bêjin piçika desthilatdariyê mala de hebê. Lazim serê ser fikrikî weka fikrê serokatî fikrikî azad rabê û mezin bibê. Nema em girtî em fikrikî sêrê bikin yani fikrikî ne baş. Ser fikrikî qenç heçe insanê me mişka dak û bav fikrikî qenç qire sêrê bel exes dak. Dak. Yani em niha ez ber derse daka xwe rabûm. Wala bavê min eskerî bû û bavê min ço şuxul nedihate mal, daka me eşîret kir mal. Pêşê ez bi xêrhatina we dikim, ez Mirad im, endamê Meclisa Xanesorê Mirad Talo. Mesela a xwekuştina jinê bi rastî û niha jî hîj ew tişt maye hinekê jin weke meselen astengî û pîşê çêdibin. Meselen ew meselen hurriyeta wê kêma hurriyeta wê kêma ne mesela weke akî weke berê ne weke berê ye bes hîj maye zihniyet li serê zilama de maye hîj weke çixikê jinê kêm dibînin ew dibînin haleyna haleyên çê dibin meselen kinka ew zihniyeta zilam wisa dika dika jin bête wê astê jin hew hew tehemulê bike hew hew karibê biqedînê ji ber tiştê meselen nahêlin tiştêka nahêlin bike ya tiştekî meselen wê wê qarekê pêkin ya tiştekî mesela gihîne wê hedî heta meselen ew jin ji heyata xwe bi dest do ji ji heyatê bi dest do meselen xwe xwe bikuje. Civaka Êzdî de jin em bijin jin stûna a malê, jin asasa malê, jin malê meselen mal meselen mala a jin tîre nebê meselen ew mal yani sar e ne meselen ne weke naz ne mala. Bi rastî jî jin koka a dinyayê ji ke ne bes a malê tune ya. û lazim mesela gotî jin jî niha meselen terîqeyekê xwe binêrê heka meselen qîmetekê ew xwe qîmet bide xwe ew xwe zanibê çend qîmetê wê heye çend ewa wê heye. Ez Xelîl Cemo me ji gundê Dugurê endamê meclisa Dugurê. Û a dîtirî yeke dî jî mujtemeyê me de heye çi ez pê re peyvtim ez ê bijim wele jîgerîn jîgerî wê xwe kujî. Wextê heqa jara min got jîgerîn jîgerî wê xwe kujî. Yani ev dibête teqrîben ew wek dikevête laşê wê de kêrtê yanî xwe bikuj. Ya ji ber çi ez ê vê peyvê bi kar înim. Ez vê peyvê ti cara bi kar nayînim bi diyarê keç û kurê dixwe. Ez qala xwe kuştinê nakim. Keça min ez ê bijimê keça min meşa badîlanê. Na na ne jîgerî wê xwe kujî. Ê kêr nayê ez bijim na na jîgerî wê xwe kujî. Heke min got xwe kujî qala daka wê got xwe kujî birayê wê got xwe kujî mamê got wê xwe kujî. Vî tiştî bila xelkê me bi kar neyînî. Yani kêr nayê çi ez li keça xwe qeherîm ez li kurê xwe qeherîm çi lî qeherîm ez şîretekê lî dikim. Wextê ez wê şîretê lî bikim nebîne min ana vê şîretê lî me got xwe kujî. Babo ez ê vê şîretê lî bikim ev şîretê ji talî roja wê re ji misteqbelê wê re çi keç bê çi kur bê. Tiştê ez dixwazim ji weke gotî mujtemeyê me vê axaftina ke bîjê na na jîgerî wê xwe kujî vî tiştî bi kar neynin. Ti cara bi kar neynin. Bi diyarî keç bê bi diyarî kur bê. Em hîna geştîne wî hedê ke em karibin heqê jinê bidinê dê. Bes ema heqê jinê niha me li gundê me sekinin ez û dêşin li ber vê şerê sekinin bi halê bikî keçikê di gundê me 10% zilam tirimpêla najon. Çi tirimpêlê xweş bin, çi nexweş bin, hemû maşallah sayiqên, hemû karê nêv malê dikin, karê medresê dikin, wê çin li kulliyat deresin, wê çin li camia deresin. Ez li ber keça xwe vî tiştî nasekinim, heke ez zanim keça me el perwerdeke qence perwerdekiriya. Kêrnayê ez li ber bisekinim. Yani ez zan ez ji perwerda xwe îwan tiqim heke min keça xwe çilo şîret kiriye û çilo wesêt kiriye û exlaqê keça xwe zanim. Ez ê ji ber çi li ber keça xwe sekinim? Nana keça me azadiya te ji te re ye. Tu zanî çi qence çi pîs e. Wextê keç zanî çi qence çi pîs e ger ez li ber bisekinim. Rastî li ba me yani teqrîben 60% heqê jinê niha li ba me mesela mujtemeyê me Êzîdî de 60% ez karim bîjim gihiştê dî. Bi rastî ne mesela 100% e bes karim vê bîjim.